destpêka buharê de em bêjin li van dera etekê qerec daxî kulîlk vedibin. Em bêjin cure cure giha şinayî çê dibe. Ji wana berî viya nêrgiz vedibin. Piştî wê jî va kulîlkê sor rengarenk vedibin vedirê. Tên vedirê mesela milet tên vedirê wêneyê xwe dikişînin. Hevalê hev tên vedirê bê wek seyranê tên vedirê ji xwe demê derbas dikin, demek xweş derbas dikin. Yani coğrafya Kurdistanê bi vî awayî tiştê pir xweş leyen li vedirê Qerec Daxî jî ev tiştekî dema dibe navîna Nîsanê û serê Gulanê ev va rengana li vedirê derdikevin. Bi rastî xwezaya me a Kurdistanê jî bi her awayî em bêjin müdahale dikin bi tê jî ne ew kirin baş e. Mesela bêjin aliyê xweza bira tehrîb nebe.